Derde yâre dilbe kulo, jana eşkıya yâve dilo, aman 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 dilo. Şêwekar Dilbaz Berazî nêzî 30 sal bûye ku hunerê xwe di domîne û rengê jiyanê tîne li ser tabloyê xwe. Piştî şerê Sûrî, Berazî ji wek hemwelatiyên xwe pênaber bû hat Tirkî. Tabloya min bêtirê wê berî penaberî min bala xwe dida zarokên êl Efrîqyayê mesela em bên kesê li şer li cîkî çêdibû em bên li kîjan bajarî zulm tê de heba zar û jin û kal û pîr û em behsê bêtir behsê însaniyetê de tabloya xwe de. Piştî şerê Sûriyê tabloya min hatine guhêrantin bêtir bû li ser jiyana min û milletê êgî bimire û em penaber bûn ge em çi rengî derketin ge em çawa li ser sînor em çawa wî derbas bûn berê min tablok çêkiribû çawa penaberî ew tabloyê hanê min çêkirî me berê sergîkî de daxist ji xelkê re digot vana ê ji ber agir û ji ber herbê direvin ev jinek û zarê xwe rakiriye ew êşiga hindir wê jinê de min bi çavê xwe me bi xwe hes kir wextê min destê zarê xwe û bav û diya xwe wan sika trênê bû orta Sûriyê û Tirkiyeyê de em di wê derê de me xwe veşartiye ji ber agir em bên guletê ca min wê çaxê ew tabloya xwe anî bîra xwe. Berazî ku rengê qehweyî ji tevlihevê rengê tabloyê dike, dibêje ku şêwekarî destpêka jiyana min e, bê reng û firçe ez nikarim bijîm. Karê xwe de tirocê ez nesekinîm min asistengî nedîtin ji ber wek xwarin û vexwarina mala min ez karê xwe rengê xwe ez tabloyê xwe bi xwe re robro ez di jiyana xwe de dimeşînim wextê li welatê xwe me rihetiyak bidîta û ne ev herbaba û ne ev me em naketin bin vê astengiya a jiyanê a roja bi roj zarokê me em dixwazin dunya bi tevahî bi rihetî bi xweşî bi rojnî ji va zarokaran rojnî gelekî em bên xweş û rihet bin. Şêwekar Berazî ku li Tirkiyê û derveyî welat nêzî pêncî pêşangeh vekir û dixwaze hemû hunermend pirsgirêkên civaka ku têda dijîn bi hunera xwe re ji cîhanê re ragihînin. Îro ew dengê millet e di nav milletê xwe de tu dijî tu dengê milletê xwe digînî bi tabloyê xwe bi dengê xwe bi mûzîkê xwe bi nivîsandinê xwe hêviya min jî ev e. Bêguman barê şerê herî gîran li ser jin û zarokan Bulê hunermendê Sûrî jî wek gelê xwe bûn pênaber. Jiyanar Kılıç, Dengê Amerîka, Entep.